Bikî tê de û ya Rabbî tu ji hafizan me nedî derxistinê menfîetê me û misilmana tê de bidî çêkirinê û me muwefeq bikî ji taet û îbadetê xwe re dûrim bikî ji bela û musîbet û gunah û masiyet û bêemriya xwe re ya Rabbî ji me di hînbûna tiştê ku dînê me re menfîet be tu ji me re muwefeq bikî muyeser. Pirsa me ya dawî Ebû Eliyê Sîna El-Îşarat ve Tenbîhat Ebû Eliyê Sîna dersa dawî behsa xeleta ye. Yanî muxalitata di kelamê de behsa yê dike. Îca got Bismillahirrahmanirrahim ve qed yeqa'ul xeletu bisebebil ma'ne sarfî. Me wî xwend Ew de. seyda, me wî xwend û He? me wî xwend xwend. Qewluhu fetecidu esbabel muxaleti munhasireten. Ama tu derê. Qewluhu fetecidu esbabel muxaliteti munhasireten fi iştirakil lafzi mufreden kane ew murekkeben fi cewherihi ve heyetihi ve tasrifihi. Ev e ne wisa? Erê. Tu dibînî kî ku sebebê xelat xeltandinê muxalitetê yanî ku me li hevdû li xeletê xiraseke. Erê. Dibînî ku sebeb munhasireten munhasirê fî îştîrakî lafzî ku lafz muşterek be evî lafzî mufreden kane ew murekkebe. Belê. Îştîraka wî fî cewherîhî. Hurûfê wî de û heyetî di herekat û sekenatê wî de û tesrîfî di madî, mudare, emir, îsm û faîl, îsm mef'ûlî wî de. Û tu dibînî munhasireten fî îştîrakil lefzî fî cewherîhî we heyetîhî û we fî tefsîlil murekkebî. Û muxalite minhesirê di tefsîla murekkebê de ye. Yanî wexta ku di murekkebê tefsîl dikî, di yanişî tefsîlkirina wî de yanişî dikî a xeletayî di wê de çêdibe. Wa terkîbîl mufasselî. Tefsîla murekkebê Tu murekkeb tefsîl dikî divê ev ya ev ev ya ev ev ya ev tu ya vê de ya nişî dikî we ya xwe de ku tu mufasselê terkîb dikî dengê min tê te mufasselê terkîb dikî di wê de ya nişî dikî. Ev ya min cîhetî lafz. We min cîhetîl mana di cîhetê mana de fî îhamil eksî. Û hema eksê terî me got kî em dibê Imrulqeys şaîr in. Yekî dî dibê na ku ji xwe belkî ez şaîr û Imrulqeys e. Yanî mehmûlê dike xeber, xeberê dike mubtede dike xeber, xeberê dike mubtede. Mehmûlê dike mewdû, mewdûê dike mehmûl. Kî ya mileks ew. We yaxud failê dike Mubteda fi'lê dike cumlê fi'lî dike xeberê we ya xwe de fi'lê li paşiyê pêşiyê tîne failê dike li pey tîne dike fail. Yanî gaye cumlê îsmî ye ew cumlê fi'liyê tî. Erê. Ve exzu ma bil arad mekane ma bil zat. Tiştekî ku bil arad e ev yanê ka tê muaxizekirinê ema bi wasîta bil arad bi wasîta tiştekî din. Tê têkirinê bi wasîta tişkî din meriv jê behsê dike. Esas eslê meselê ev ya nîne. Muhteber ev ya nîne. Adêje exza ma bîl erad di mekana ma bîzzat de. Di şûna ma bîzzatê tu bînî mekana ma bîl erad tu bînî jê behsê bikî ev jî yanî şî. Ev jî muxalete ye belê. Ev jî muxaletek. Belê. Ve exzî lahiqî li şeyî. Belê. Lahiqê şeyî. Tiştekî ku li heqê şeyê tu bînî dewsa şeyê de qulanmîş dikî. Wesfê tînî dewsa mewsûfê de qulanmîş dikî. Ey terî me got şairun ceyîdun, tu ceyîdun ne sîfetê wesfa şairê, tiştekî wesfa çikê Umrul Qeysê mesela. Ve îğfalu tewabi'il hemlî. Ku tabi'ê xeberê ne. Ji wan taba eger ji qeyda dibin, eger ji wesfa dibin, eger ji wan çi dibin, ji wan xafil bimînî, wan qeyda îxfal bikî, wan zikir nekî, ew jî xeletayekî ye. Ve wed'i ma leyse bi illetin illeten. Am e. Tiştê ku ne illet e têkî illet. Ew jî muxalete ye. Belê. Ew jî muxalete ye. Wel musadireti alel matlubil ewwelî. Evê özet dike yanî ha wê tiştê me pêşiyê xwe de muxaleteyê qom pîla yanî wisa xulasa wî. Xulasa wî dibe yani. Musadira li ser netîcê. Erê. Musadire ger li ser netîcê nebe, tu musadire dikî li ser qiyasê. Qiyasê xera ke wexta te qiyasê xera kir netîce bi xwe xera dibe. Ve tehrîfil qiyas. Ve tehrîfil qiyas çi ye? El cehlu bi qiyasiyet. Belê. Tam qiyasî olarak nikare zikir bike. Qiyasiyeta wî nizan, nezane. Eqûlu Apo Elî Sîna rehma Xwedê lê be li misilmana li wî be li miriyê me be jî dibê kî lema zekere esbab el xeletî sebebê xeletê zikir kir ade îla eddiya. Ewilî got sebebê xeletê ev, ev, ev di lafzê de ev ya çê de vî lafzî diçûna ev ya de qulan mîtikî ev ê lafzî me hatiye tu mudareê tînî mudareê dizam tu çi tînî evana tev gotin dengê min tê te. A îca piştî ku vana gotin di mirekebê de awha awha îca misenifê anî îca sayiyê wan. Edda wan jimartina xeleta zekere li xelet sibabel xetê ed ade eddaha esbabê xeleta sayî kir liyesula dabtu ji bo dabta wî rehet bibe. Eşare huna ilel qismi sanî minel lafziyetî elletî lem yezkurha. Fîma mada. Misenif îşaret kir bi van qismê dudiya ji xelatayiyê ve ew qismê ku misenifê zikir nekiriye. Erê. Lem yezkurha fîma mada îşaret kir jî bi qewlî bi gotina xwe got, Got, Munhasiretun fî îstîlakî lafzî mufreden kana ew mereke fî cewherîhî we heyetîhî we tasrîfîhî. Aviya zikir kir. Aviya pêşî ra zikir nekirin. Erê. Û ondan sonra Welem yezkur fil manewiyeti qismen mimma zekerehu fîma merre. Û zikir nekir di manewiyetê de qismekî ji wî mayê ku zikir kiribû di pêşî de û ya zikir nekir. Wa we ew çi bû? Exdu ma bil quwe mekane ma bil fi'l. Yanî di şûna tiştê bil fi'l tu bînî ma bil quwe. Yanî tiştekî bîzatî bîye çê bîye tu bê ji quwa wî ye ku çê bibe. Ev vî xilat e. Çê bîye ya tu vê bilquwe çi dibe yanî. Wedalike mimma yedullu ala ennehu la yetearredu la yetearredu li beyanil hasr. Ev ya jî îşaret dike ku musenif ji beyana hesra xeletayî re beyana hesra wan nake. Yanî xeletayî gelek tişte ne. Teq û merî ya nişî dike ya nişî pir çê dibin, elhasil dibe dibe tebîetê însan e, exlaqê însan e, jibîrkirina însan e, îllahî di cîkî de tedî devê me hawakî de meriv xeletî çêbû xeletayî. Ve în şî'te, qewlu ve în şî'te fedxî feedxîl îştîbahel î'rabî wel bînaî ve îştîbahel şeklî wel î'camî fî babil muxaletat. Ellafzîye. Tu dixwazî kî tiştî din bêjî. Îştîbaha î'rab û bînayê. Ya vê kelîma me mu'reb e mebnî ye. We îştîbaha şeklî. Evî şekla şeklê ewil e, ê didiya ye, ê rabi'e, ê tiya kî ye? Îştîbah ez olan. Yanî tu mebniyê bi mu'rebê îştîbah bikî. Tu mu'rebê mebniyê bi ya tu herekê wan ya noqtalamayê wan ya şeklê wan bi hev biguhêrî ev ya jî dibe Îştîbah î'rab û bîna ya mu'rebê bikî mebnî, mebniyê bikî mu'reb. A ew jî dibe muxaleta. Îştîbah eşkal e. Şeklê ewil tu ra bêjî şeklê rabi, şeklê rabi jî bê şeklê sanî. Wel î'camî nuqta. Evana jî dixwazî hesab bike fî babê muxaletatî lafziyetî. Ji babê muxaletatê lafziye vana jî hîsab bike. Ev jî xeletayî ne. Ev jî xeletayî. Ve men iltefete leftel mana. Belê. Ê ku düşünceyî bibe heqîqeten tesewur bike di mana kelama de. Belê. Yanî ku çi bibêje ewilî wî kelîmeyê di qelbê xwe de tam tesewur bike bizanbe çi dibêje û bûya wê ji xwe re bibêje. Û hecere ma yuxeyyiluhul lafzu. Çê ku lafz xiyal tê di lafzê de çê tê eqlê meriv e. Dîme tê qulanmişkê di wî kelîmê de gelek tişt tê eqlê meriv. Terka wî ayî bike. Summa ra'a ecza el qiyasî. Di pey de rîayeta eczayê qiyasê. Mesela suxra, kubra, lawahiqê wan ne were. Rîayeta raa ecza el qiyasî maaniye la elfazen rîayeta maaniya bike ne rîayeta lefza bike. Belê. Wera'aha bi tewabi'iha. Rîayeta wan jî bike bi tevî tewabi'ê wan, qeyd meydê wan ê tiştê ku li wan tên, mesela kulliyeta wî heye, cuziyeta wî heye, ne were. Ondan sonra ewka wî heye, nefiya wî heye, hemdiya wî heye, şertiya wî heye, van tişta rîayet bike. Mudaf û ileyê wî heye, qeyda wî heye, tabi'î wî ew in. Belê. Ve elime esnaf el qedaya elletî eddednaha, ewan qediyê ku me gotin jî wan sinfa ji tev bizanbe. Thumma arada zalike ala nefsî, vana tev ewa tiştê ku me xwendin serî heta vê derê û ev ya nika jî di qafê xwe de derbas bike, di eqlê xwe de bîne sînga xwe yanî bîne hafîza xwe ji bîr neke. Arafa el-muhasibu ma ye'qidu ala nefsihi muawiden ew muraci'en. Ew wê gavê arada el-muhasibu ma ye'qidu tiştê ku eqd dike li ser nefsa xwe. Muawiden ew muraci'en. Tu bi ewdê yanî tu bi tekrarlemayê û çi jî muraceeta bi bal pêşiyê. Û fexelete. Bi ser vî awayî temam wisa di qelbê xwe de carî bike û bi ser de hê jî dîsa yanişiyê bike. Fexelete ew yanişiyê ca wê gavê dîsa bike. Ê. Na fexelatun û fexelatun. Müsaade bû ki bi cî winda kir. Evet. Ma yaqidu ala nefsi muawidin ew muracian. Fexelate û xeletayî bike Ev meriv tev vîya we jî dîsa yanişiyê bike, fewe evî mêrkî ehlin li en yehcure li hikmete we teallumaha. Ev ya ehlê ku terka îlmê mentiqê û hînkirina wî ehl e ku layîq e gere terk bike. Piştî ku tu nizanî xwe lê meşgûl neke. Weka ku tu neîşî wî irmil qewse barîha. Tu jê fehm nakî, tu hera şo eşkî dibî. Tu ji vî tiştî re nehelî dev jê berd. O halde fekullun muyesserun lima xuliqa lehu teala. Her kes hatiye muyesser kirî ji wî mayî Xwedê Teala wî ji çi re çêkiribe ji wê re kare wî jî bike. Yani demek ki mana wî ev e ku wexta ku te vî tiştî jî bi ser van tiştê ku me ji te re gotine heta viranê kir ku te hîn jî hîn nekiribe tu xeletayiyê bikî demek tu erbabê vî îşî nîn dev ji xwe ji vî îşî berd. Tu ne miyesserê ji bona ma xuliqe tu ji wî re natî xulqkirin a îşkê era îşkê dibike. Era îşkê dibike. Te dît pêşî re got ku wemen îltefete leftel mana we hecere ma yuxeyîluhul lafz. Belê. Ana wî dibêje. Equlu iltefete leftehu manayî çi ye? Yani ey nazare îleyh. Erê. Yani mana ve men iltefete leftel mana yani nazare ilel mana. Tamam. Mana nazare ilel mana. Yuridu yani Ebu Aliyê Sîna viya dixwaze bêje. Enne men arafe el usule el mezkurete ve hukmaha. Tamam. Ewan usulê ku me li vê kîtabê de gotin û hukmê wan ê ku hîn ke. Tamam. Emîne minel xelatî. Tabii. Ji xelatê dibe emîn. Erê. Fe înne sebel xelatî bil îcmal sebê xeletê we îhmalu ba'dî şerayîtî sihetî îhmala ba'dekî şertê sihetê ye. Û we îmalu wîzanî beyne şeraîtî sihetî we esbabil xeletî. Tamam. Û îhmala ulçiya di nabeyna şertê sihet û esbabê xeletayê de ye. Erê. Esbabil xeletî bi qewlin mulexesî. Bi qewlekî xulaselî yanî ku me gotiye, me çêkiriye. Erê. We ew çiye ennehu la îza lahaza el ma'na wexta ku ma'na düşünceke we hecere ma yuxeyyiluhu el lafzu ey el elfazu zêniyetu we ma teressehe min ehwaliha fil xiyalî û terka ew mayê ku lafz di tê ji lafzê tê zêna meriv û tiştê ku xweşik dibe ji ehwalê lafzê, elfaza, di xiyala meriv de terka viya bike wê gavê naxelte. Newsa. Naxelte. Tamam. Ve bil cümle, xulase ev. İza tereke i'tibar el-lafzi ve vücud el-ma'na ani'ş-şevaib el-lafziyeti, Tamam. Wexta ku terka îhtîbara lafzî wicûda manayê ji şewaibê lafzîye, ji şaîbê lafzîye terk bike, emine min el exlat-i lafzîyetî. Ji exlatê lafzîye emîn dimîne. Carna ez olan meriv tê ser îbarê yekî, meriv dinêre bi îbarekî nexweş xwestiye manakî bide îfadekirin. Meriv divê çi ku mesela hakimiyeta meriv ji îbarê erebî re be, me divê wela ev yazar, ev müellif xwestiye avî tiştî bêje lê lafzê wî tam wî nade îfade kirin. Tam nade îfade kirin, belê. A êndî meriv wextê ku yanî duşurmîşî manayê bibe, meriv ji wan şaîbê Îştîbahê lafzî meriv ew dike ha, meriv wan derbas dike ha. Belê. Lê a me mana pê ew a, belê. Ve îza ra'a ecza el qiyasî mufassaleten bi tewabi'iha. Belê. Heta ku rîayeta eczayê qiyasê bi tefsîlî bi tevî tewabi'ê wî hemliye, şertiye, Tamam e. Ondan sonra maniatul hulu, maniatul cem'u, ondan filanî bêvanî wî. Tamam. Emine min el exlaqil mutealliqeti bil muqeddimat. Mane. Wê gavê emîn dibîne ji wan xelatayê ku mutealliqê bi muqeddimata ve emîn dimîne. Nasa. وإذا لم يخل بتكرار الحدود في المقدمتين والنتيجة وەختا ku xelelkî di tekrara hudûd da di muqedîmeteyn û di netîcê da wexta ku xelelkî neke kêmasîkî zirarekî kêmasîkî tê de nehele emîne minel galatil mutealliqî bi suretî. Emîn dimîne ji wê xeletaya ku miteelliqê xwe digire bi sûretê metlûbê ve ji wê emîn dimîne. Ve îzâ arîfe, arafe, enne l-muqeddîmâti min eyyil esnâfil mezkûreti fi'n-nehci s-sadis. Wexta ku bizanbe muqeddîmat yan Suxra û Kubra ji kîja esnafê ku di nehca salis de ne. Yanî evana nika şertî ne, hemlî ne, tam ne. Evan evan tiştê ku di wê de derbas kiriye wiya bizanbe wera'a şeraîta û şertî wî jî rîayet bike emîne minel xeletîl muteelliqî bî maddetî. Ew xeletaya ku ê xwe bi madda qiyasê ve bigire, wexta ku rîayet bike ew ê ji wê ji wê xeletayê emîn bimîne. Simme. Evana me got ku ewha ewha bike xeletayî çênake ne di lafzê ne di manayê de. Çime înne men xelete ba'de rîayetî hâzîhî şurûtî ve tikrarîl muawidetî îlâ tefeqqudî kulli vâhidin minhâ feleys fe ve leyse bimüste'iddin li idrâkil ulûmin nazarîyetî ve li ilmîhâ. Divê kî. Îne men xelete ê ku bixelte di piştî rîayeta van şirûtê ku me got. Û tekrara îadekirinê ku car pey carê da me li ser hev gotin, de îca îne men xelete bade rîayetiha ve tekrarî li maûdetî îla tefequdî kullî wahidî mînha. Bi bal hondakirina kullê wahidekî ji wan şirûta. Eger ku teysa jî xeletayiyê bike, fewe evî merivî leyse bî musteîddîn li îdrakil ulûmi nazariyetî ve li ulûmiha. Ew ne hazir e ji bo fêmkirina îlmê mantiqê, îlmê nazarî yanî çi mantiq be, felsefe dibe çi dibe ew zane. Eyn wisa. Ew ne erbabê vî îşî ya. Erbabê îşî. Digot yekî li ba Seyê Mala Yasîn xwendiye Seyda piştî camiyê çiye balê çend dersa xwendiye Seyda nihêrtiye ku tişkî fehm nake gotiye berxêm here malê îşê bavê xwe bike viya ne îşê te ye. Ya Rab Wallahu a'lemu bis-sewab ve ileyhil merci vel maab. Belê. Ya Rabbî tiştê ku me xwendin tu li hafîza me de bêlî heta saxiya me. Û tu me muwefeq bikî ji bo xizmeta dînê xwe û ji bo xizmeta îlmê ku bibe sebebê îlmê îslamê me bikî xizmetçî bikî kole ya Rebbî jê re û me muwefeq bikî misilmana jî hazira jî ji ruhê Resûlê Ekrem al û eshab û etbaê wî ji ruhê misenif û şarih û ê ku xizmeta wan di vî îşî de çêbûye El Fatîha.